Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Pir xweş e. Hespkê avî. Maşalê te dest tûrtayê nedabe. Min ew ji bo ku piştî şîvê em ê li mala kalo bixwin çêkiriye. Na, tenê min lê dinêrî. Ax na! Turta bi ku de çû? Qijalkê ser perateyan li turta dizî. Qijalka çi hespkê avî? Li ser wê darê ye. Te dît? Lê li wir bû dayê. Min ew dît. Tiştê ez dibînim hespkê avî ye ku ser pozê wî bi qirema ye. Turta wenda bû. Hayde em herin wexta xwarinê hatiye. Min hinekî şorba bi sebze çêkiribû. Wê bavê we jî hinekî ava fêkiyan bîne. Wê tevsî xwarinên malê bîne. Wê tîm û tem çikolata bînin. Em werin tûrtayê. Temam, êdî te mesela tûrtayê ji wan re bibêjî. Lê bi rastî jî min ew nexwariye dayê. Wexta ez di emrê te de bûm, min jî pir ji tûrtayê hez dikir. Lê bi rastî jî wek min got, qijalkê ew dizî, ne min. Erê, min jî ev derew kiribû. Bi rastî jî me tiştekî wisa ji te hêvî nedikir. Erê, divê te derewek ji derewa qijalkê hîn baştir bidîta. Here ji vir! Guh nede wan hespikê avî, ez ji te bawer dikim. Dest û kumê xwe neke. Derdê te çi ye hespikê avî? Qey dilê te nare? Qijalkê mehtê wî birriye. Ez şorbê naxwazim. Pirsgirêk çi ye? Qey tu xwe baş hîs nakî? Tu kes ji min bawer nake. Ji ber ku tu dizê tûrtayê yî. Ez derdikevim derve. Fikrek baş e. Hinek heval texe tê weri ser hişê xwe. Piştî xwe bi tûrtayê têr kiribe ji xwe jî şorbê naxwe. Tu ji min bawer nakî ne, Hirçiko? Of, xwezîka min ew tûrta niha dizî bûya, ez bir çi bûme? Qijalkê ser bera te. Ez dizanim giş bela te bû. Aw, ev çi bû îca? Hespikê avî. Te ev kevir avêt. Çîk, bavo min qijalk dît û. Qijalka çi? A ew qijalka. Li deqek berê li vir bû. Qey qijalka te ya xeyalî ev kevir avêt. Çîk min. Bi min divê tu lêborîna xwe ji pîrika xwe bixwazî. Uff. Ji ber şorbê li min bibexşîne pîrê. Tişt pê nayê, tişt pê nayê, li ber nekeve hespiko. Ez her tim şorbê di ser pîrika we de dirjînim. Ev qezayek bû, min ew qijalk dît. Îja qijal. Qijalka tirta diziye. Wiha kevir davêt. Ez rastiyê dibêjim. Li wir qijalkek hebû û ji ber ku wê kesî ji min bawer nekir, ez ê jî heya emrê min hebe ez ê nekenim. We fehm kir? We li ber çi dikeve? Li ber qijalkê. Wisa çi dikî? Na. Na biceheme qijalkê xurifî. O şeht tê de be ji ber wê qijalka bêhiş kincên min jî gemarî bûn. Wî na wê diya min bi min re bixeyde. Ji ber vî qijalka bilanet ez ê careke din qet û qet nekenim. Ez ji te re zanim. Gelo bi te wê hespikê avê careke din bikene? Erê, ez têm şert ku ez ê wê heya esir dîsa bidim kenandin. Ez dikevimê. Bi serê te dikim ez karim bikim. Hey, ev fikrek pir baş e. Ji niha de birê wê yê biçûk xweyînê hîrehîrê bike, wê pir baş bibe. Bi rastî jî wê ev bi kêrê tiştekî were. Erê çawa? Were em wî bibînin. Ez jî têm. Qet nebe ez wer hêvî dikim. Merheba hespikê avî. Xwişkek min a nuh çêbû. Hela wer lê binere. Pir şêrîn e ne wisa? Temam hinekî pê re bikene hespikê avî. Çi bi te hatiye hespê avî? Êdî ez nikarim bikenim benî jiyan pir dijwar e. Awayê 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 hespikê avî te tirsan ne? Aw min bibexşîne. Dibe em ê hev bibînin hespikê avî. Xwedê bike tu xwe baştir hîs bikî. Texmîn bike bê kî hat? Tesî wisa bi konekî nêzîkê min nebe. Em li her derê li te digeriyan. Ji bo çi? Hûn ê çi bikin ji min? Em ê tiştekî nekin. Surprîz! Surprîz! Îro joja te hespikê avî. Hop! Erê em dikarin bikin. Ha ji ber ku em dizanin tu bi çi dikenî lê ji bo em te bikenîn qet keysa me çênebû. Efa çi? Waa! Bise bise. Kenê me re qet pê nayê. Ev tam kerkî bû. Rast e bira ku ev kerkî bû binêr. Tem, ji bo çi em vê dubare dikin? Belkî bi rastî jî ji ber ku em ker in lewma tî. Haydê divê îca em wî bikenînin. Ji bo çi? Ez nakenim. Hespê aviyê biçûk diçe. Haydê, divê em neyrin ew here. Ew hinekî qehrandî ye. A, erê, ji ber ku her roj em wî bikenînin, em henekê xwe bi xwe nakin lewma. Na, hespkê avî. Bise çi? Hespikê avî. Ji vir herin, dev ji min berdin. Hê, hespikê avî. Ma tu jî, dev ji min berde. Min bibexşîne birayê min ê delal, lê çi dibe bila bibe em ê te bikenînin. Tamam. Binêre hespiko. Me dev jê berda. Me dev jê berda. Oh, ev pir germ e. Ah. Wê vê bixape. Hespikê avî, ez dixwazim tiştekî nîşanî te bidim. Ê, ev tûrta ye. Qijalkê ew bi şûn de da te. Na, min yeka nû çêkir. Min got belkî bi vî awayî tu dev ji derewên qijalkan berdî. Ha? Wî Xwedêyo, bi rastî jî qijalkek li wir e. Bê! Dayê, ew tûrtaya te dixwaze. Devê wê pê me. Bek, devkê. Of, of, ev pir germ e. Of, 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 strîkê min. Min nizanibû te vê bikî lawê min. Aştara tu biceribîne. Bila destê te de jî derbas nebe. Nexwe ku bi rastî jî qijalke bûye. Û bi min qijalkê ev tûr teheq kiriye. Digel her tiştî hestke avî da kenandin. Mala Xwedê ava em ji vî derdî jî xilas bûn. Û ji tûrtayek dinê jî. Me bibexşîne lawo ji ber ku me ji te bawer nekir. Temam. Ez dibêjim qey em ê rûnên û li bende qijalkî bisekinin.